Merhaba değerli arkadaşlarım, muhterem izleyicilerim. Bundan sonra duamı, dua programı hem Türkçe hem Kürtçe yapacağım. Evet. Bugün ilk önce Türkçe yapacağım. Sonra Türkçe. Önce Türkçe, sonra Kürtçe. Her şeyden önce sabahların en güzeli, en hayırlısı sizin olsun inşallah. Günün en bereketlisi sizin olsun. Biliyorsunuz Cenab-ı Allah'ın 99 tane ismi vardır. Bu 99 isimlerinden birisi El-Kebir ismidir, birisi de El-Hafiz'tir. Her kim bu El-Kebir ismi şerifi sürekli zikrederse vıfk-ı şerifi de vıfk-ı şerifi de budur. El-Kebir ismi şerifin vıfkı budur. Yazıp üzerine taşıyan kimse Cenab-ı Hak ona bir heybet, büyüklük ihsan eder. Onu her gören tazim eder. Kendisine karşı hiçbir kimse kibir ve gurur edemez. Kendisine karşı hiç kimse kibir ve gurur etmeye cesaret edemez. Bu ismi şerifi havası celilesinden istifade etmek arzu eden zat her gün sabahleyin 232 defa Ya Kebir, Ya Kebir, Ya Kebir ismi zikretsin. Önce Allah desin. Ya Allahu Ya Kebir, sonra Ya Kebir, Ya Kebir veyahut da El Kebir. Geldik şimdi El Hafiz ismi El Hafiz ismi şerifin hikmetlerine. Bu ismi Celil Kadri esna-i seferde yani yolculukta zikreden ve zikrine devam eden evine dönünceye kadar Allah tarafından kendisi ve mali ve erzakı parası korunur. Daima bu zikri, bu ismi şerifi zikreden zat evet korktuğu her şeyden ve çekindiği her şeyden ve bütün fenalıklardan emin olur. Emin olur. Bu El-Hafiz ismi şerifini müşteri dediğimiz öğlen sabah arasında bir saattir. Bir kağıt yani o saatte bir kağıt üzerine yazıp herhangi bir malın bir eşyanın üzerine konulur ise Cenab-ı Allah onu korur. Hırsızlıktan, fenalıktan, telef olmaktan, afattan, yağmurdan, selden aklınıza ne geliyorsa korur o malı. Ayrıyeten El-Hafiz ismi şerifi hurufi adedi iki vıfkı. Bunu, burada iki vıfkı vardır. Yukarıda gördüğünüz gibi. Şey. Bu iki vıfkı bir gümüş yüzük üzerine yazıp parmağında taşıyan kimse vahşi canavarlar, hırsızlar ve katiller arasında yatıp uyumuş olsa bile ona hiç kimse bir fenalık yapamaz. Ayrıyeten sabahleyin evinde çıkarken Ayet-el Kürsi okuduktan sonra 3 kere şu duayı okusa eve dönünceye kadar ona hiçbir fenalık, hoş olmayan bir şey ona isabet etmez. Ya Hafiz ahfizni min kulli su. Ey her şeyi koruyan Allah'ım beni her kötülükte koru diye dua eder. Eve dönünceye kadar ona hiçbir fenalık olmaz. Ayrıyeten bu ismi şerifi ikinci fıkrada Muharrer Rıfkı Celili bir gümüş şudur o da. Evet. Bir gümüş levha üzerine nakış edilip bir çocuğun üzerine asılır ise o çocuk kem gözden, nazardan, Düşmekten, kazadan, beladan, şeytanın şerrinden, cinlerin şerrinden Cenab-ı Allah onu korur. Ya Hafiz ismi Celil bir kağıt üzerine yazılıp bir e, mülk veya malın üzerine konulur veya asılır ise o şey kaybolmaz ve telef olmaz. Gelî guhdarên hêja, navê Xwedê Kebîr ez ê hikmet û feyda wê ji we re bibêjim. A êgo navê Xwedê Kebîr tim zikir bikî û vê wifqa hana bi xwe ve daleqênî, Xwedê Teala heybetekê didiyê a û mezinatîkê didiyê, di çav însana de mezin dibî. Kî wî bibînî qedrê wî digrî, qîmetê wî digrî. Kes nikarî li hember wî na kibrê bikî, kes nikarî li hember wî na xwe mezin bikî. Êgo ji taybetiya vî îsmî bixwazî îstîfade bikî, bera hero sibehê 232 cara bibêjî ya Kebîr. Ya Kebîr, ya Kebîr, ya Kebîr. Navê Xwedê Hafîz jî heye. Ew jî navekî Xwedê mezin e, Esmaul Husna ye, ji 99 nava yek e. Însanekî ku herî bi rêkê de, seferekê de, di esnaa sefera xwe de vî zikirî bikî ya Hafîz û ya Hafîz û ya Hafîz, belê. Bi silametî wê vegerî mala xwe. Ti zerer li wî, li malê wî, li perê wî nayê. Wê li însanê baş rast werî, tiştê ku jê ditirsî lê rast nayê. Û ji temamê xerabiya jî Xwedê Teala wî diparêzî, wî dikî emniyetê, wî dikî ewlekariyê. Wifqa Şerîfa wêna di zemanê muşterî de saetek nabêna nîro û sibehê de heya ê got ser kaxetekê vê wifqa hana binivîsênî zanin. Deynî ser malekî, heywan bî, mal bî, pere bî, çi dibî bera bî. Xwedê Teala wî malî muhafaza dikî, distirênî ji qeza, ji bela, ji afata, ji diza. Belê. Ji xeynî wêna jî El Hafîz weya jî ya Hafîz. Ê go va her du wifqê navê Xwedê nêra bala xwe binê va her du wifqa li ser gustîleka zîv binvîsênî û tiliya xwe vekî ew însan li nav Heywanê taristanê li çiyê jî razî nav hirç û wehş û şêra de jî û nav qatila de jî razî kes xerabiyê pê nake wê selametî filitî. Însanek sibaha ku ji mala xwe derket Ayetilkursî bixwênî Ayetilkursî bixwênî û vê duayê bikî, Ya Hafîz ehfiznî min kulî sûîn. Ya Hafîz, Hafîz mana wî ev a, Ey Xwedayê ku her tiştî diparêzî. Ey Xwedayê ku her tiştî dihefizênî. Tu min ji temamê bela, ji nexweşiya tu min biparêze. Bê duayê bikî, ew însan heta bal mala xwe ve vegerî, di emniyetê de ya, ti xerabî lê rast nayê, wê li însanê baş rast were. Ji xeynî wê nacîkê ê vê wifqehana li ser parçekik, li ser qolyaka zîv binivîsênî neqiş bikî û bi zaroka ve vekî, ew zarok ji çava, ji şerê cina, însa, şeytana, ji şerê ketinê û ji Her tiştê xerab tê muhafazakirin, tê parastin ji teref Xwedê ve. Ji xeynî wê nacîkê ê vî navê Xwedê Teala, navê Xwedê Hafîz aha li ser kaxetekê binivîsênî, bi ser malekî xwe vekî hundir û bî heywan bî, em ê bêjin qumaş bî, firax bin çi dibî bera bibî, a ew malê wî na winda nabî û telef nabî. Deh dê bi xêr û xweşî bimênin û di bin hefza Xwedê de bimênin. Xwedê hafizê we bî, Xwedê we biparêzê. Amîn.